لباجار قامشلو دواندامین داویده جنشکی و نرخ امپیران برێژەیەکە که بلند زیده بو. ویەکی وڵاتی دلگران کرین جبر کو نرخ زیده نلگوری داهاتا وانیا مهانەیە به تایبەت کو هەرێم به تەوامی به قەیرانە ئابووری ڕادەر باز دبە. لەسەر ویەکی کەمیرایە ڕۆژئاوا تیڤی ئێش و ئازارên خەلکê şopand. Gel ji rêveberiya Xweser dixwaz kirin ku çareseriyek li gorî debara jiyana wan bêdîtin û sînûrek ji keysebaziya bazirgan û xwediyên jeneratoran re were danîn. والله شبو يعني أمبيرا بشكل زحمتي بخالكير وبخالكير تني ووضع زحمة ونبي خالكيت خاني كريدن يعني شخالكينا يحرتشتي بقدمين أو جي قال كيف شكي يعني ظروفي ملتي خو بقدرين وعالم فقير وبوار تني يبقى دي بشكي زحمة قال كي جنو أمبير ولو بهاكرنا وبخالكير تني جي ظروفي ملتي خو بقدرين وبخالكير تني وعالم فقيرين يعني فانو تشلب سر خالكيت هاد تشب لحق نشبكن وتشنكن يعني تشبدن وتشندن بقولوا Ji aliyê xwe ve berdevkeyekîtiya jeneratoran a bajarê Qamişlo, Ehmed Qado sedema guhartina nirxê empêran diyar kir û dazanîn ku yekîtî di pêvajoya lîkolîna nirxan de ye. ji bo ew nirxê empêra ego hatî bihakirin طبعا tiştek sebebî wî madda mehrûqata yanî madde hatî bihakirin ê molîdê ê xedemî ê 8 saet ew wekxweyî sabitî jî 15000 wekxweyî guhartin tê de tune. Guhartin çêbû di jenerêtora ego dervî van saetê xedemî kar dikin. Mazotê wa bû hir. Gor wî me dîrasa xwe qedimandiyê طبعا em keyekî tî ji ber xwe em nemûxewelin gelin û tesîre li ji ber xwe derxînin. Tesîre girêdayî çar sazîne yanî mehrûqat ew bes madda xwe disedirîne ew mudaxele nake di aliyê çi ser em bigirin çi van şita ama bê madda me ev bûyî biryar û li ji me re hatiye. Gor wî civîna me belediyê bû dîrasaya me qedimandî saziya gîşa dîrasayê xwe qedimandî me tiştekî wesatî dît em vê mehê bihên xwediyê jenerêtora gor vê van serî bigirin heya mijneverê jî dîrasakî din jî çêkin. Bes ana dîrasaya ego hatî danîn yanî ev tiştekî ortaxî yanî ne tedel xwediyê jenerêtora wê û ne li millet wê. Hêjayî gotinê ye ku piraniya bajarên herêma Bakur û Celatê Sûriyê ji bo dabînkirina kehrebê xwe dispêrin jeneratoran. Nemaza ku jêrzemîna herêmê di encama krîza Sûriye û êrişên dagirkeriyê de bi temamî ji xizmetê derketiye.